Li ser rewşa pêşhatayên dawiyê û gerên James Jeffrey bi taybet û û rewşa Idlibê û Rojavayê Kurdistanê ez ê berê xwe bidim mêvanê xwe birêz Merwan Îdê endamê Komîta Siyasî ya Partiya Yekîtiya Kurdistanî Sûriye. Dem baş birêz Merwan me dît ku nûçegihanê me Dara Ebdo got ku duh civînek di navbera James Jeffrey û Mazlûm Kobanê hatibû encamdan li Rojavayê Kurdistanê. Herwiha berî wê jî James Jeffrey bi Serok Mesûd Barzanî re û bi aliyên Kurdî re civiyabû. Sedemên lidarxistina van cîvinan di vê demê de çi ye, derencam wê çi bin? Dem baş, silav û rêz ji we re û ji hemû karmendê ARKê re. Bi rastî ji xwe em ne cara yekemîn e ku James Jeffrey tê Herêma Kurdistanê û her wiha tê Başûrê Kurdistanê û ji xwe berê demeke nêzîk bû jî nebûyî mehek civêtek gelekî giring bi desteya serokatiyê kir. Serokatiya Encûmena Niştimanî Kurdî li Tirkî li Stenbolê kir û her wiha hat Serok Nêçîrvanî jî rûnişt lê wek agahiyên cem me hene no do bi Mezlûm Ebdî jî rûniştiye. Ji xwe ev dikeve wê wateya no gera Emîrkî û gefê ku dike ku vê dema hanê dema dawî de no herêm aram bimîne û hin nêzîkbûn di nabêna Encûmena Niştimanî Kurdî û her wiha Qesedê dibê kirin. Baş e birêz Marwan yanî çi li pêşiya Rojavayê Kurdistanê heye tevî ku niha metirsiyek heye ku careke din operasyoneke leşkerî dest pê bike. Rejîm ji aliyekî dibêje ew ê hemû xaka Sûriyê kontrol bike me dît ku serokê rejîma Sûriyê Beşar el Esed ev bi aşkere ev daxuyanî da piştî ku Heleb careke din kete bin destî wê de. Her wiha Rûsya dibêje ew ê dubare kontrol bike. Tirkiye ji aliyê xwe ve dibêje ew ê Rojavayê Kurdistanê em bêjin dagîr bike. Çi li pêşiya Rojavayê Kurdistanê heye yan jî bajarên ku mane? Ji xwe Rojavayê Kurdistanê bi rastî ev krîza ku beramberî wê tê ji xwe ne cudayî ji krîza Sûrî bi giştî jî û ji xwe çareseriya krîza Kurdî li Rojavayê Kurdistanê ji xwe ne cudayî ji çareseriya krîza Sûrî bi giştî jî. Ji ber vî hawî jî ji xwe ev kesê ku destêwerdanê dikin îro rod Sûrî de ji xwe ev hêzên ev hêzên mezin mîna Amerîka û Rûsan û herwiha Tirkî û herwiha Îranê jî ku destêwerdanê di krîza Sûrî bi giştî dikin. Divê çareseriyek sereke di navbêna Amerîka û Rûsa çêbibe ta ku herêma me aram bimîne. Lê mane em gişt dizanin jî ev êrîşa Tirka ku dema dawî çêbû ji xwe li ser Serê Kaniyê û Girê Spî jî ne wilo ji ber xwe bihat, ew hat ji ber encamê wê rêkeftina ewlehî bû ya di navbêna Amerîka û Tirka de demekê de ya jî dû de di navbêna Tirka û Rûsa jî çêbû. Ku derfet dan Tirka ku êrîşî vê herêma hanê bike. Ana jî ji xwe herêm ji bin wan gefana derneketine lê biracê mixabiniyê yê dema ku em nikaribin nêzîkayê bikin û em nikaribin wan daxwaziyê Emêrka ji vên hêze ku îro ro desthilatdarên Rojavayê Kurdistanê dema ku ji wan dixwazin ku hin rêziyê di navbêna tevgera siyasî bi giştî bikin û her wiha Yanî ew destêwerdana partiyên Kurdistanî dervî sînor ku destêwerdanê di herêma Rojavayê Kurdistanê dikin ku dibe sedem ku Tirkiye êrîşî van herêma hanê dikin. Ana hin gefin tên kirin li Ew aliyên Kurdistanê mebesta te kî ne birêz Merwan? Helbet diyar e ez mebesta min ji vê gotina hanê partiya PKK'yî helbet dereca sereke yê dema ku destêwerdanê di herêma hanê dike û qîla dixe destê Tirka ku êrîşî Herêma Kurdistanê bike, ev kirarana bi rastî divê bên rawestandin. Ji xwe em nikarin bêjin ev biraderana îdeolojîn çima girêdayîn bi pkk re, halak belkî em bêjin normal e jî, lê di ragihandinê de û di danûstandinê û di warê praktîk de gerek ev meselana bên kontrolkirin, ji ber ku bi rastî Çarenûsa miletê me îro di xeterê de ye. Çarenûsa wî hebûn û nebûna wî ser xaka Rojavayê Kurdistanê îro ro bi metirsî gelekî mezin de ye. Baş e birêz Merwan, ew herêmên mane yên ku tu behs dikî ew ê para kê bin? Tevî ku Amerîka gelek baş liv û tevgerê dike, ew ê para Amerîka bin yan Rûsya bin? Rûsya jî em zanin ku piştî desteser dike yekser wê radestî rejîmê bike. Bi rastî ji xwe mebesta Rûsa ji derbasbûna wê di vê devera hanê de û di rojhilatê Feratê de dixwaze desthilatdariya rejîmê vegerin temamî û kontrol bike li ne bi tenê li Rojavayê Kurdistanê û rojhilatê Feratê li temamiyê Sûrî. Ev a mebesta Rûsa ye. Lê tiştê hatî diyarkirin. Rojhilatê Feratê jî hetakî Qamişlo jî hatî hatî danîn ji Rûsa re lê Rojhilatî Qamişlo ji av ji ava Diclê hetakî Rojhilatî Qamişlo avaya îro ro kontrolkirî ji hêla Amerîka ve û her wiha jî wilo li başûrê Qamişlo û Muhafeza Hesekê, parêzgeha Hesekê heta Dêrê û Reqa û belkî digihê Tenef jî evaya îro ro kontrolkirî ji Amerîkana re ji dibe Yanî li ser avakirina keyaneke kurdî kar dike birêz Merwan? Ez tê negihiştim. Li ser avakirina keyaneke kurdî li deverên di bin destê Amerîka de, Amerîka kar li ser wê yekê dike gelo? Ez karim wek bêjim ino evaya ez karim ez ev nerîna min ê nerîna min ê wek kesayetî ez dibêjim ino Amerîka nehatî mentiqê ku îro ro dest mentiqê berde wilo bi hesanî teslîmî rejîmê bike an teslîmî Rûsa bike an teslîmî Tirka bike erê Amerîka hatî mentiqê projeyek wê heye projeyê wê şer ji xwe projeyekî diyar e ne ji îro ji 2006 de projeyê hanê diyar kiriye Ez bawer im bi vî projeyê hanê, ez wek kes, ez bi rastî wek ez bawer im bi vî projeyê Amerîkî ku no ew projeyê Amerîkî ê Şerq el Ewsat el Kebîr ew Şerq el Ewsat Cedîd wê cîbicî bibe rokê ji roja lê belkî ne di demeke nêzîk de be lê wê gelekî jî ne gelekî li paş. Baş e. Efrîn û Serêkaniyê û Girê Spî rewşa wan wê çi be? Bi rastî Efrîn û Girê Spî û Serê Kaniyê ji xwe ew rewşeke wan cuda heye îro lê di dema şûn de jî wê ew wiha jî wê bê di dimnê di çarçoveya pirsgirêka Sûrî bi giştî wê bê çareserkirin dema ku krîza Sûrî bi dawî bibe dema ku hela siyasî bê bi cîkirin. Wê demê hikûmetek rewa wê bê damezrandin helbet ew hikûmeta hanê ji mafê wê yê ku dozê li Netewên Yekbûyî bike û hêzên navnetewî bike ino çi kesên desthilatdar çi kesên xwedî hêz ku îro roj derbasî Sûrî û Sûrî beşek hatî dagirkirin ji hêla wan bike ku ji xaka Sûrî vekişin wê demê de ji xwe wê halak tebîî normal e ku no Efrînê jî û Girê Spî jî û Serêkaniyê jî vegere himêza Herêma Kurdistanê, Herêma Rojavayê Kurdistanê. Belê. Birêz Merwan di axaftinên xwe de te behsa yekrêziya navmala kurdî kir. Eger em vegerin yekrêziya navmala kurdî îro di Rojavayê Kurdistanê du beş hene, destpêşxeriya Qesedê ye ku bi xwe destpêşxeriya Fransî bû bi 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 em bêjin Mezlûm Kobanê hanî holê. Her wiha beşek ji PYD'ê dixwazin berê xwe bidin rejîmê. Gelo destpêşxeriya Qesedê wê bi ser kefe yan aliyên ku wekû Îlham Ehmed, Eldar Xelîl berê xwe didin Şamê? Kîjan bêhtir wê bi ser keve, kîjan dê were bi cîbicîkirin? Bi rastî ji xwe hatî diyarkirin û cudabûn heye di navbêna destpêşxeriya Qesedê ku îro ro Kak Mezlûm Ebdî Bo xwediyê wê destpêşxeriya hanê yê û ji xwe hin bi rastî hin kesên cuda cuda agahiyên ji wan derdikevin mîna Aldar Xelîl û her wiha Îlham Ehmed lê tê xuyanêkirin û Îlham Ehmed bi warekî pozîtîf li vê destpêşxeriya hanê dinare bêtir ji xeynî xwe A din bi rastî ev destpêşxeriya hanê ne bes taybet bi Mezlûm Ebdî, ev destpêşxeriya ji 2019 de di meha çara de Fransî xwediyê destpêşxeriya hanê bûn. Guno aliyên Kurdî, yekrêziyek Kurdî bê avakirin. Ji xwe em pabendî wê pêbendî wê destpêşxeriya hanê bûn. Di hemekayî bi heftîkê de erê bikira li ser wê destpêşxeriya hanê û em amade bûn ku em herin di warê praktîk de em gav navavêjin. Ne bes em bibînin di warê ragihandinê de û her kes bêjin wela ez amade me û her kes li mala xwe rûnê lê mixabin heta niha ka ti gavin di warên praktîk de nehatî avêtin ji hêla van biraderan. Baş e yanî ew tê wateyê ku birêz Merwan yanî Îlham Ehmed û Aldar Xelîl kesên ku dixwazin berê xwe bidin Şamê bi pkk ve girêdayîne bi projeya pkk ve girêdayîne Ku çareserkirina doza kurdî li cem Şamê ye? Bi rastî tê xuyanîkirin ev rengê hanê lê ez dibêjim wê ev ya heya dawî bi ser nekeve. Amerîka rêgir e li ber vê bazdana bi hêl bi aliyê Şamê ve. Îro ro Amerîka ne amade ye û her wiha nahêlê jî ku no Qesedê jî her wiha ev rêveberiya hanê berê xwe bide Şamê. Û ev herêma ku hatî kontrolkirin ji hêla wan ve ku radestî rejîmê bike di vê dema hande îro ro ebeden Amerîka erê nake ser vê Baş e birêz birêz Merwan, rejîm amade ye tiştekî bide Kurdan, tevî ku Mezlûm Kobanê ragihandibû ku rewş wekû berî 2011 venegare. Mixabin rejîm ti carî ne amadeyî ku tiştekî bide Kurda. Rejîm ji roja roj de ti carî pirsgirêka Kurda nabîne, pirsgirêka miletekî resen ser xalika xwe dîrokî dijî. Rejîm timî dihê di warê ewlehî de dixwest danûstandinê bi tevgera siyasî Kurdî bike û heta niha ka jî ji xwe diyar e li ber çavê her kesî ye 2012 jî rejîmê karî bi destûra Sûrî ya nû daniya, nikarîbû gotinek Kurdî tê derbas ka, nikarîbû ser mafê miletê Kurd bisekiniya, piştî salekê ji şoreşê ji gava ku vê destûra hanê a nû tê danîn, ku nikaribe gotina Kurdî derbasî vê destûra hanê bike. Heta roja îro jî mixabin deriyê rejîmê girtî ye, rejîm gava dixwaze tevgera siyasî Kurdî bibîne di riya hin partiyên siyasî mîna Perwîn Brehîm, Meysê Kirêdî û hin aliyên din û di riyan hêzên ewlehî danûstandinên vanar dike heta niha ka ji xwe rejîm ji van biraderan nar ji xwe re jî dibêje dibê îro ro tu nikare bi navê pêkhatiye Sûrî bi temamî biştexile tu ne xwediyê erebay tu ne xwediyê xiristiyanay tu ne xwediyê vanayê tu kare ji bo kurdan re tiştekî bêje em dixwazin tu ji me re bêje bê tu ji kurdan re dixwaze heta niha ka tiştekî taybet ji kurdan re li cem vê rêveberiya hanê mixabin tune ye em dixwazin yekrêzîk çê Em ji ber em xwe dibînin xwediyê projeyê netewî kurdî ku em bi van biraderana re û her wiha tevgera siyasî bi giştî re ku em karibin xêzên xwenî sorî ge qanin ku em deynin em bêjin ev nerîna me ji çareserkirina pirsgirêka Sûrî di nav krîza Sûrî bi giştî de û çarçoveya Sûrî de ku em bi vî rengê hanê dibînin çareserkirina wê. Birêz Merwan pirsa dawî ye li ser Idlibê ez dixwazim pirs bikim. Erdogan gefan dide rejîma Sûriyê û Rûsyê dibêje ku divê heta serê heyvê rejîm ji herêmên ku desteser kirine vegere yan jî vekşe, paşve vekşe. Erdogan yan jî Tirkiye wê çi bike derbarê Idlibê? Ji xwe heya niha ka bi rastî wek rewşa Idlibê ne diyar e heya dawî. Ji xwe ew krîza ku hundirê Idlibê derket berê di mutemerê Soçî Ya ku kêmkirina aloziya di hundirê Sûrî de ya ku hat imzekirin navbêna Rûsa de û Tirka de û Îraniya de, ji xwe danheva hemû hêzên çekdar di seranserî Sûrî de hat danhev ku di hundirê Idlibê cîbicî bikin. Wê çaxê hat xwestin ji Tirka re ku Tirk van hêzên ewlehî ê ku bi teror ê hêzên radîkal Bo karibe sîlahê wan ji dest wan derxîne û van hêzana bi dawî bike bo ew ew herêma hanê jî bimîne aram lê mixabin heta niha ka di warê bazara de bûn Tirkî jî dixwaze mabûna xwe dirêj bike di hundirê Idlibê gava ku Idlibê teslîm bike ya bide Rûsa radestî Rûsa ya nîzam bike divê herêmên din li deverên din Rûs û nîzam radestî Tirka bike heta niha ka ew rêkeftina hanê nebûye, ji ber vî hawî jî ev aloziya hanê û ev krîza hanê wê hebekî berdewam bike. Birêz Marwan Îdê, endamê Komîta Siyasî ya Partiya Yekîtî Kurdistanê Sûriye gelek spas ji bo beşdarbûna te.